Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birayên ezîz, xwahên delal. Rabbê alemê Qur'ana Kerîm de daîma dibêje me zikrî bikin. Rabbê alemê tefekkur bikine. Vî şeklê henê gelek ayeta de me hişyar dikitin. Mîsal ayet ki de Rabbê alemê dibêjitin, Ya eyyuhellezîne âmenû zkurullâhe zikren kesîra. Ey ew kesê îman înandî, zêde zêde zîkrê Xwedê Teala Azze we Celle bikine. Ayetek dî de dibêjitin Fezkurûnî ezkurkum weşkurûlî we lâ tekfurûn. Zîkrê min bikin, ez ji li melaîketa asîmana behsa hewe bikim, ez ê hewe înim bîra xwe, weşkurûlî, şikrê min jî bikin, we lâ tekfurûn, nebin wa însanê nankor, nekevin wê sinifa însanê nankor de. Rebbê alemê dîsa emrê me dikitin, bêjitin, Ew kesê bivêtin qelbê wî xweş bibitin, bivê keyfa wî xweş bibitin. Gelek însan hene dibêjin ya Seyda bêhna min gelek teng e, ez aciz dibim, ez cihê xwe de rêniştî me, hûlê singê min hec ku êkê dewisînitin, wî şeklî bêhna min teng dibitin. Ez çi bikim, ez çi tiştî wî keyfa min xweş nabitin. Rebbê alemê reçeta vê ya hejî li dime. Ela bi zîkrillahî tetmeinnul qulûb. Hişyar bin, hoş xwe hebin. Encaq qelb, dil pê zikrê Xwedê Teala Ezze we Celle keyfxweş dibitin, keyfayê xweş dibitin, ew dil rehet dibitin bêjitin Rebbê alemê. Heger Xwedê gotibitin, bizane ew însanê dil û pil wî zikrî bikitin, xwe bigihîne Xwedê Teala Ezze we Celle, xwe tayê Xwedê Teala Ezze we Celle girê biditin, înşallah Rebbê alemê yê xuşûyê, yê wê xweşatiyê yê xitin dilê mirov de. Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam bêjitin ez ê îro hin zikra bidin îşaha we, ew zikrên guneha dixefirînitin. Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam bêjitin, Men qale la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kullî şeyîn qedîr. Ew kesê rojê sed cara vî zikrê henê bikitin, bêje Xwedê Teala Ezze we Celle hec ku wî însanî deh eft azad kirî jê re xêrat nivîsitin, Û 100 xêr jê re tê nivîsandin, 100 gunehê wî jî tê xefirandin. Wê rojê şeytana tê parêstin, şerrê şeytan û şerrê insana tê parêstin. Wê rojê de ew însan bitin ew kesê ji wê sinifê, ew sinifa zêde zikir kirî, zikrê fazîletê kirî. Çi kes viyê henê nabûritin. Encaq êkiş wî pitir vî zikrê henê bikitin, bêjitin ew jê dibûritin wekî çi kes bêjitin ji vî însanê henê nabûritin. Nexwe em ê çi bikî rojê qasaş me bê em vî zikrê henê bikî. Me'na vî zikrî çi ye? La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Ji xeyrî Xwedê Teala Ezze we Celle çi îlah nînitin. Em ji xeyrî Xwedê Teala Ezze we Celle qanûnên çi kesê qebîl nakîne. Ew kesê xwe dikin wek îlaha, ew kesê gûrê serê xwe fikra û îdeolojiya derêdixitin, em hemîşka red dikî, înkar dikîne, em wan qebîl nakîne. Hevaletiya Xwedê Teala Ezze we Celle de çi şirîkê wî nînitin, çi teşbîhê wî nînitin. Milk jî yê wî ye, hemd jî bo Xwedê Teala Ezze we Celle ye. Ew qadirê hemî tiştî ye. Em ê înşallah vî zikrê henê em bi xwe elimînî ke daîma em bikî. Zikrîk dî ez ê bêje hewe. Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam bêjitin ew kesê piştî nimêjên xwe yên farz sih û sê cara bêje Subhanallah, sih û sê cara bêje Elhamdulillah, sih û sê cara bêje Allahu Ekber piştî va zikrên hene bêjitin La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kulli şeyin qedîr bêjitin gunehê wî tê xefirandin. Ew însanê wele ji dil tobe jî biket û ji dil va zîkrê henê biketin. Ez derheqê vê de rîvayetek dî jî heye, Sehabiyên Ensarî tên ne Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam yên feqîr bêjin ya Resûlallah bêjitin sehabiyên zengîn çin hecê, emrê dikin, zikatê didin, sedeqa didin ji xwe re xêr û xêrata dikine. Bêje em feqîrî, me pere nînitin, em ne dewlemendî. Em biçî hecê bikî, em zikatê bidî, em sedeqa bidî, em ji xwe re xêra bikîne. Ya Resûlê Xwedê em çi bikî dibêjitin? Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam bêje wa ez tiştkê bidin nîşa hewe, heger hîn vê tişta henê bikî, hînê gihê derece û însanê zengîn ew xêrê dikine. Bêjin belê ya Resûlê Xwedê, wela tu bidî nîşa me gelek baş e. Bêje ew kesê piştî nimêjên xwe yê farz sih û sê cara bêje Subhanallah. Suh û sê cara bêje Elhamdulillah. Suh û sê cara bêje Allahu Ekber. Jê paşê bêjetin La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Vî zîkrê henê bêjitin, bêjin gihê derece wo însanê zengînê li çin hecê, emrê, zikat û sedeqê li didin, eynî ji wo re jî ew xêr tê nivîsandin. Sehabiyê zengîn vê henê seh dikin. Ew jî li çin vî zikrî ji xwe re dikin. Dîsa ew sehabiyên feqîr tên dijî ya Resûlê Xwedê, ê wellahî wayê zengîn seh kir, ew jî vî zikrî dikin, ev heye çawa çêbitin? Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêjitin, Ew jî lutf û kerem û îhsana Xwedê Teala Ezze we Celle ye gel wa kirî. Yanî ew malê destê we de kundbîniyê nakine, ne nankor in, merd in, ji bo wî Xwedê sedeqa didin, zikatê didin, ew Xwedê Teala Ezze we Celle lutfa xwe gel wa kiriye. Em ji gê çi kîne? Em ê vî zîkrê henê ji xwe re daîma bikî, da li Rebbê alemê qedr û qîmetê me çêbitin, em daîma lîsanê xwe, ezmanê xwe elimînî va zîkrê henê.